Roja înê li Amedê bi tawana ku rola wan jî kuştina narîn gurana 8 salî da heye, 8 kes ji gund hatin girtin. Em li pêşiya dadgeha Amedê, avahiya Edlîyaya Amedê ne ku ji doza narîn, lêpirsîna narîn guran da dayika narîn, birayê wê, apê wê 8 kes bi gumana ku ew jî îştirak kirine kuştina narîn de hatin girtin. Baroya Amedê di rojeyekê de ji bo dîtina narîn gelek hewilda bû. Serokê Baroya Amedê Nahît Eren li ser pirosa lêgerîna narîn û lêpirsîna li ser kuştina wê ji bo balêbide ser hin sersalî û kêmasiyan daxuyaniyeka çapemeniyê li dar xiste. Wî got helwest ji serî heta binî zirarê da lêpirsînê. Li ser dosyaya lêpirsîna kuştina narîn dozgerî biryara nepenî dabû. Di gel wê hemî belgeyên îfadeyên gumanbaran li ser înternet û televîzyonan bi zindî hate belavkirin. Baro dest nîşan kird heman lêgerînê de sersaliyek mezin jî hebû ku bawer dikin dema zarokek winda bibe divê bi çavekî bi guman li malbatê were nihêrtin da ku delîlek nê hindakirin. Nahît Eren di hevpeyvîna taybet de ji bo dengê Amerîkayê bûyera narîn nirxande. Diya wî, birê wî, apê wî, muxtar yanî û ew nevzat kesê ku digo cenaze ji ap standiye biriye li nav wî avê de veşartiye. Ew 4 kes ji kuştinê hatine girtin. Êdinê xêrî wan 6 kes jî gora ku alîkarî ji wan re ji bo kuştinê ne alîkarî ji alî ku agahî dane dozgerî şaşî dane. Di otopsiyê de not û yek delîl ser mêtê narîn hatine berevkirin û bi analîzên zanistî çavereyek ku sedema kuştina narîn were hînkirin. Nahît Eren jî ket otopsiya narîn. Gelo çima sedema kuştina narîn di otopsiyê de nehate eşkerekirin. Rastî raporek hat dosyayê jî ji bo kesê ku kê kuştibe belkî örnekê DNAyê wan derkevin holê lê mixabin ku 19 rol li bin avê de û divê germî da ku sekiniye bi rastî ew delîlê ku ji bo kesê din ku li ser wî hevên ya jî li çanteyê wî da nav torbê de bi rastî delîlek wisa derneket holê çima ew delîl di wî tesîra wî avî û tavê de û germê de hinda dibe. Ana meviya çinin bi çi awayê hatiye kuştin. Gora wî numune hatine standin mewan şiyandiye adî tipe. Bûyera narînê li Tirkiyeyê deng veda û Nahît Eren got medya civakî kir ku bala raya giştî were ser vê mijarê û nejbîr kirin. Berê ji biyerê awa çê dibû. Bi rastî dema ku biyerek awa çê dibû di nav gund da ve li ku ve li tevayê Tirkiye li kîjan bajêrê li kîjan gundê li kîjan qedî ve bawakî yek heber dida. Ana vir em li hemberê meseleka çawanin pirî kes ditirse pirî kes naxoze biaxive û di îfadeyê xwe da jî tînin ziman. Tu fehm dikî ku ji tişkî tirsin. Ji ber ku di malbata narîn de gelek endamên malbatê weka gumanbarin, Baroya Amedê dibêje narîn êdî bûye mijareka civakî û milkê gel û baro jî li ciyê malbatê de dixwaze beşdarê dozê bibe. Hêjayê gotinê ku roja yekşemê 3 kesên din jî hatin girtin û hejmara girtiyên ku tê îdiakirin rola wan di kuştina narîn de heye gihîşte 11. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.